Alem divê nevê wez nabêjim gelo gedekê lo dixirave. Gede heyra navê gedekê lo lo min wila xew Sîngo berê mij gedekê min ra pelek berpa xerej daxê loy loy şax bi şaxe Ez nedame ew gedekê dilêm dêre dame lawê axê wele teresekê otaxeyim Werî gedelo lo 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 şiqul bi tenave Werî gedelo lo lo kuro şiqul bi tenave Xelq û alem divê nevê wez nabêjim gelo gedekê lo mixirave. Weri gedelo lo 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 gedelo lo gede hayra wa qereşi bişewte lo lo bax bine gedeke miswari bozegi lo lo deqteqine Gede hayra miştera nego min revine navê şemala mamom wele xayne wê mişte bistîne. Ah gede lo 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 şiqul بتنابم خلق عالم ببنبه وزنابشم گلو گدکی ولو لوی مخرابي خيب. خوش بیا. Temaşevanê jî me got me biçin navberekê piştê navbereke me li vê derê bin. Îro bernameya me bi taybetî em ê li ser astengdara be, em ê ser astengdaran xeber bidin. Hem jiyanê de heyata wan çawa ye, çawa li jiyanê dinêre ferqiyeta me û wan ya jî ferqiyetek heye gelo vê ferqiyetê kesên ne astengdar, kesên ne engelî tidixinê yan jî tiştekî dinê heye. Îro em ê wan xeber din ji ber ku sibê jî roja engeliyan, roja astengdaran yê cîhanê ye. Bi boneya vê yekê jî me bernameyeke taybet û hazir kir. Kesên ku engelî ne bi taybetî yê ku niha li me temaşe dikin negim diçe wan li ser ya Facebookê, Twitterê, Instagramê, xeta me ya WhatsAppê hûn dikarin mesajê xwe bişînin û ji dengê xwe bişînin bigihînin me. Em ji dengê were vê derê her wiha bela bikin bi dengê Ahmed Xoce ku Ahmed Xoce mamoste heqeten gelekî zîrek e. Can ez dibêjim ya wila engelî kî ye? Yani em in yan ew in yani vê ferqiyetê ez nakim. Ahmet Nursoy mamosteyê astengdar ku Ahmet Xoce tu ser çava rahatî? Ser çavê te Ser sera rahatî? Ser çavê te neyşe. Maşallah dengê te jî xweş e ha. Ser çavê te. Weka ku em, weka ku em ê bêjin wan îro. Hebkî de hebê dijî em ê bêjin. Ser çavê serê min. Ser çavê te neyşe, Xwedê ji te razî be. Tu ji Diyarbekir hatî? Ez ji Diyarbekir hatim. Temeşevanê TRT Kurdiyê yê ku me ana temeşa dikin, ez wan gelek gelek spas dikim. Ez pêşiyê ji te re, ji amadekarê vê bernama hanê re, ji temamê xebatkarê TRT Kurdiyê re selam û hurmetê xwe pêşkêş dikim. Ji bo we ev tişkî wiha îro ji bo me astenga we bernamek wiha da çêkirin, ez gelek we spas dikim. Mala te ava be, spas Ateş. xweş, dî ser Ateş. çavê em ser serê Ser min çavê hatî te wek hem ser navê xwe hem ser navê tîma xwe û ser navê TRT Kurdiyê jî te pîroz dikim ku mala te ava be, te jî me neşkan te hatî vê derkê. Xwedê ji te razî. Ca mêvanên dijî hene ku serokê Komeleya Astengdar ne Bedrî Korkmaz ku xebateke mezin jî li Mûşê dike her wiha ki Bedrî çi bi xêr hatî ser çawa re hatî tu baş rihetî. Dê ji te razî be hûn çawa in baş in? Wallah elhamdulillah. Par dîsa vî çaxê dîsa mêvanê min bû. Wextê ku tu çawa hatî ya min gola tu genc bûyî. Îdî ez nizam ê mesela gencbûnê çi ye. Dibînin ez ji te ew dikin. Mala te ava be. Dê ji te razî be. Em vî roa me me düşünmiş bûn me we misafir kir. Pêşî ji TRT şeşê yönetmenê we heta üstê ji hetanê binî kî yetkîlî heye kî dixebite em ji wan re teşekkür dikin. Cara din jî tu zanî em hatin me wî şerê jî got înşallah Türkiye'de de eke kanal heye nav kanala de min xêncê we programê engelliya nedît. Belkî we jî örnek bivînin înşallah Kanalê din jî gündema engelliya bînin gündema sorunê me, sıkıntiyê me. Yani xêncê hefta me nebe ara sıra dîsa me mêvan bikin, em sorunê xwe werin li vira anlatmış kin. Bona wê em ji we re pir pir spas dikin. Çünkü gerçekten jî em pir sorun yaşamış dikin ama soruna xwe em aha fırsat navînin em bêjin ki bira xelk bizanibe soruna me çi ye, sıkıntiyê me çi ye. Bona wê em ji we re ayrî ayrî teşekkür dikin we kî me misafir kiriye. Ser çavê min, ser Me serê aniye min. vira Xwedê ji we razî be. Xwedê ji te jî razî be. Tabii Kekê Bedrî malum e pirsgirêkên însana xilas nabe. Pirsgirêkên memleket ê bajara ê şexsiyete jî xilas nabe. Lê hinek cara ku îmkan û derfet ku kêm bin, derfetê meriva ku îmkanê meriva kêm bin, ew pirsgirêk zor hel dibin. Cê ku meriv çiqa vana weyne ziman, meriv çiqa xeber bide, çiqa meriv rê veke, ez bawer im hewqas jî zû çareser dibe. Em bi vê jî bawer in. Di ser çavên bi ser serê min re hatî, mala te ava be. Ez li vê derê hene tiştekî ez ê rast bikim. Malum e me TRT şeşê zû de guhert. Me kir TRT Kurdî êdî. Zimanê me de maye tabii. Di ser çavê min, ser serê min hatî, mala te ava be. Xwişkeka me heye, maşallah, wellahî divê Yanî divê ew kesên ku dibêjin ya ka meriv em ê çi bikin ew kesên astengdar heye engelî yanî. Ya ez engelî me li malê de me ka bira guhê xwe bira tel dengê televîzyonê jî biçe vekin. Ka bira werin vê sohbeta me ku xwişkeka me heye nav van kêmasiya da di nav van bêîmkaniya da tiştên gelekî xweş dike. Xwişka me Nûrcihan Ekîncî îro mêvanê min e. Xwişka min çi bi xêr hatî? Ser çava re hatî. Avatir be. Te ana tekvando jî. Erê ez na tekvancı me hewa devam dikem yani min du antrenman hişt ez wisa hatim. Îro jî eynê dîsa wisa heye. Ana ew ji belkî li berê cihê antrenmanê min li sêr dikin ji wan re jî selam dişeynim. Bêjim bi rastî em ne engellî ne. Şartê me engellî ne, îmkanê me engellî ne. Yani ne engellî me, min paş dema ez dest pê vî îşê kirim. Min ji digot ev çand dibêjim merfê bi ne baestang. Min digot ez gavek pê wan dame. Dema ew direvin ev pê wan yani ew diçin ez direvim. Ew piçkekî zûtir diçin ez zû direvim. Min wiha digot yani min jiyana xwe wiha verdigot. Em ez niha tamşê dikim Jiyanem ez ne ez ninim wisa, ew in wisa. Ew niha pê min de dibezin, wî ya wê wisa bêjim. Her zaman yani daim jî dibêjim em ne astengane, şertê me ew ê dorê me astengane. Yani ê ku astengiyê datîne ber we, ê ku engelê datîne cem we, insanên ku ne engelî ne. Yani ji ber ku tabi engeliyê di hişê meriva de heye. Yani mesela ez niha li we dinêrim yani Xebatên ku wi dikin walla ez nikarim bikim. Ez vîna pêşî ez serî de bêjim. Ji ber ku yanî hem kekê Bedrê hem kekê Ahmed hem jî xwişka Nûr Cîhan yanî me niha jiyana me hîn bibin bê ka çi dikin. Ca xwişka Nûr Cîhan me ji te dest pê kir. Ez çiçikbîna xwe de min dest bi îşê nekir bê eslin erê bi rastê. Ji ku derket ev yek? Ev ku derket ez nava dibistanê de hey hey tişt miştê wiha hebin bi rastê. Ez me meytev xilas kir, mamostekî me hebî li ortaokulê. Ew ji bi min bawerî kir. Em ji hev re dîsa wiha di revî me tiştê wihakî hebî nava diçûm dihatim ez yekê jîrekî bîm. Jiyana me qey bo wiha vala çû ji vî awê de. Rojekî li min gera got Nurcan tu çi dikê çanî tu li kû yî? Min jî got wela ez bajarê Antalyayê me ez li hakê dişixulim nava nexweşxanekî de. Yani tu wê te üniversite dixwande? Ne, min lîse xilas kir berda. Erê. Min dîsa üniversite dest pê kir, du sal felsefe bixwend, min duwî jî berda. Ji dîsa destê ya ji bo îmkaniyan yani min nekarê destpêka xwe devam bike. Gote min tu çi dike çawanê te çi kir te meytev xebit xilas kir nekir falan wiha bipirsî ki. Evîna öğretmenê mamoste dipirse. Erê min jî got wala ez hal mesele wiha ye min tişte min meytev jî berda ez niha dixebitim. Gote min Nurcan eva tiştekî wahkî heye ji bo we astengan zehf baş e. Ez sporê kir. Erê behsa sporê kir ji min re got tu zehf qîzkekî jîrekê jî ez bizanim yani baweriya min pê heye tu dest pê kê tu tu tiştekî baş bikê. Pêşiya da min ji birê xwe wan re jî got birê min piçikekî ew xwe got ne çi qîzik çankê tiştê wan ji ber nava halê xwe çawa çêve erê erê yani tu çam jê kê va salê didim min dîsa wê min got ne tamam dilê wê min wiha çûm hatim Ez Antalyê jî ji îş derketim. Ez diza çom birê min Antalyê disekin ez birê xwe hewra. Ez gelek çome ba ayla xwe Bilîsê. Ez xelqê Bilîsê me. Çom hatim tiştek destê min nayê dîsa ez çam kim nekim. Min xiste eqilê xwe min got wala ez dirabim diçim mamosteyê min wiha gotî ez diçim. Min diya xwe bavê xwe wan gunda hişt ez çûme bajarê Bursayê. Oho. Ez çûm qasê sê mehan du mehan li ma me li Bursayê min ji likê antrenmanan başlemiş kir yani dest pê kir. Hê hê ez wî salê çûme dîsa Türkiye şampiyonası çêbî yarışma her ji bajarên tên öğren sporvan. Ez dikê min tu derece yani ve nekir. Başariyekê elde nekir. Lê xilas ez tekra zivirîm hatim min ji mamosteyê xwe nê Bursayê re mijûl bîm min got hal mesele va elhan diçim têm ez nikarim li ha bixebitim. Hem ji perê hem awêdê gerçek yani bi rastî ez zor dabîm yani min nekariya biboranda wê heyatê. Ez zivirî me bilîsê min ji wan re got yani ji mamosteyekî ji dîsa bilîsê hebe ez wî nas nakim. Em ji vê rê de me hem nas kir. Min jê re got ev ez dibê melekê tu vî aliyê de yardimçî min bî yani tu alîkariya min bikî ez dest pê kim. Got were ez çi destê min bê ez ser serê xwe ser çavê xwe yanê. Ew wisa hatim min dest pê kir. Em xebitîn bi rastî ez zehf xebitîm çand bêjim insanê yaşê min de insanê biha çikekê paş de başlemişke gelek zor e. Ji bo çan bêjim vücuda wî art êca art yani ne gelişme dibêjin ya tê gelişme dönemê jî xilas kiriye. Yani emrê te jî piçek zêde bûbû. Yani erê niha 28 salê. Divê mere piçûktayê de dest pê bike. Erê geleke piçûktayê bes başlamışken. Yani çi bêjim wî rêyê de min zehf zorî kêşim her awê de min zorî kêşe. Ema min baş da navêt baweriya min bihebî her zaman jî ne daim jî dibêjim. Mamostê min jî ji min bawer kir. Niha tu çi rewşê de? Niha hewqa astengî û zehmetî û zorî ji xwe zoritiya herî pêşî ji xwe te wan te wan derbas kir. Te borand wanakî. Niha çawa ye? Niha tu çi dikî? Ez niha li Elazığê dîsa dibistana Üniversite dixwînî? Erê, üniversite dixwînim. Dîsa antrenmanê xwe jî diçim têm rojê di car ku ez bikarim. Niha çi bêjim sibatê de li ser Antalyê dîsa li bajarê Antalyê dinya şampiyonasê ye. Dîsa erê çiqa nîskê heftê heştê veranda ülkanda gelek tê. İnşallah ez jî diçim. İnşallah ez dikê dime yekemîn bi duayê xwe jî wî bidin, wî awê de bikin. Eke ez dikê derece em ez olimpiyat direke yani. Dike me sıra çaran da xwe de heke niha heftemînim. Yani tabi niha mesela ji ber ku heyata û heqeten wek dersa divê meriv bide. Yani ji ber ku ev ev ezm, ev zehmetî kişandin û merivana borandin yani Heqeten hêjayê xeberdanê wek dersa ye ji merva dibîne. Ez ê planê te û yên heyatê yên jiyanê ez ê vana jî hîn bibim. Ez ê gotinê ez ê bidim te. Tabii komeleya astengdaran, dernekên astengdaran ku ji bo astengdaran dixebitin ya rast hem pirsgirêkê wan tînin ziman hem wek bêjin ku projeyekê bikin wan projeyan didin xebitandinê, projeyan li dar dixin. Yani komele muhîm û girîng e. Divê meriv qedr û qîmeta komeleyê astengdaran jî baş zanibe. Ca Kekê Bedrî Korkmaz jî tu ji Mûşê hêjayê min. Komeleyeka we jî heye. Ne wisa dernekeka we jî heye. Dernekê de hûn çi dikin? Xebatê we îsal çi ne? Mesela par we çi kir, îsal we çi dikin? Dernegê me de em hem dernegin hem spor kulübiya me heye. Mesela ême sporcikî me hebû tend, ketibû tendûrê me dîte abla qise dikir ez bona wî bibêjim. Ew kete bîra te. Deh salî bû me bir yetiştirmiş kir ana tekerlekli sandalyeye basketbolê de hem dünya ikinci hem Avrupa şampiyonî bû. Maşallah. Me çar pênc sal yetiştirmiş kir. Li Mûşê ye ew. Li Mûşê ye. E. Ana imkanê me jî mîna ew din qet tune. Yani em kişisel imkanê xwe da vana dikin. Bona wî jî imkanê me bibe em daha tiştê rind dikin. Em dixwazin zara mektebê de em bistînin em wana yardımcı bin. Ama imkanê me tune bona wî em pir zorlanmış dibin. Li Mûşê rewş çawa ye ana Kekê Bedrî? Yani hejmareka zêde engelî hene, sayiyeka zêde heye gelo? Ya ê ku tiştê ku Merkezê Mûşê de 10057. 10057 engelî hene. Engelî hene. Ê xêncê îlça. 10057 engeliyê me heye. Ê sayî pir zêde. Sayî pir zêde. Dû de mesela meslek ey kursê me heye. Mesela İşkur Genel Müdürlüğü de em engelliye re kurs dikin. Ji wan re mesela vî hefta pêşiya me gere em açıkça wî bikin. Hem yemek sanatî belge didin wan. Hem jî tekstil lê de em hem hîn dikin hem jî gava xelas bû tekstil lê de di heftê hem gere bigirin îş. Em wan re uğraşmış dibin. Ki aslında soruna me en zêde abi açıkça şeref Me jî vê gotina. Kanun heye. Soruna en mezin çi ye ya? Soruna en mezin çi ye? Yani kes we nas nake, kes we xwayî anlamında destegê me tune. Em dixwazin bira destek bidin. Mesela we çend sal berê em çûn Cumhurbaşkanlığı 3 Aralık'ı da sandalye me tune bu ji me re sandalye stan. Me eyb kir ki em jê re bijin destegê me tune. Belê. Ama mesela em ciyê din mêze dikin belediye, valilik, özel idare tiştê wer yani ew wan destek dikin veya sponsor didin wan. Ê me ne sponsorê me heye. Ew wî aliyê da eger destek bidin em aha wer dikin. Düşünmüş be îca destekê min be em çer dikin. Mesela îca sıkıntıyê me destek tine be em pir daha zorlanmış dibin ki kişisel em çaba xwe dikin. Mesela em do li İstanbulê bû maça me hebû. Li wê derê federasyon hacrahê me rê û çûna hatina me nîvî qaşnamiş nedikir. Me telefonê xalê xwe kir, Mihemed Şah Dursun. Hevalek dostê me hebû, me telefonê Sadık Sayılgan kir, her yekî yekî ji me re cî hîst. Yani aha dostiya da em piya dimînin me. Yani ev mesela vê kêmasiyê yani te mesela te bahsa pêskirêk piskirêkeke soruna mezin kir. Ev tenê li Mûşê wisa derbas dibe yan ev bi giştiyê Tirkiyeyê em ew kate mebesta te min baş Türkiye'de de mesela %95 falan pirê belediye û kuruma destek dedin ya sponsora. E berê viya gönüllü işi bu ana pir başarılı bu viya ew bû. Yani herkes mina mesela Fenerbahçe heye, Galatasaray heye, Beşiktaş heye. Vana jî Türkiye'de en başarılı sporcuya karın imkanı var heye. E em jî li Mûşê de Türkiye'de en sonuncu ilê de vana van imkana didin ama em dixwazin mesela kanun heye, kanun çi bixwazî kanun de heye. Cumhurbaşkanı hingî hatiye. Mesela berê me heyal nedikir. Mesela berê engelliya vedişartin, ana engelliya din ser serê xwe. Çünkü bakımê wan heye. Maaşê wan heye. Ez berê diçûm malê wan kî memur bûn zarê xwe vedişartin. Ana ji van imkana eybê yani eyb dikirin. E. Me diçû lava wan dikir, me digot werin se Ahmed abi berê em barî re jî xebitîne. Ahmed abi hemşeriyê me li Mûşeyê wê. Em diçûn me bi zorê engelliya derdixist derva. Me bi zorê derdixist, me lava dikir. Ondan sonra me digot ew mesela yê qîz hebû li derê mekteb nedixwandin, me lava wan dikir. Digot bira mekteb bixwînin. Yani van imkanı imkansızlığı da em van imkana yaratmış dikin ama gere destek bidin me. Em li vira jî çağrî bidin. Belediye başkaniyê me dîsa Feyat Asya bûye. Ê berê adayî wî. İnşallah ji wiya şûn da belediye başkaniyê me bira destek bide me em ji wî dixwazin ji valiyê xwe dixwazin. Ew destek bidin em. Her tişt karin bikin. Ama Bedri abi evina meseleya Mûşê. Te bahsa Mûşê kir. Tabii em giştî divê meriv xeber de vê meselê ji ber ku niha gelek bajaran ji li me temaşe dikin. Wek te daxwaza xwe kir ji Feyat Tabii Feyat Tasî em ez em wek bûne wek hevalê hevdûn em herdû bi hevdû re xeber didin. Heftiya dijî dîsa mêvanê me bû. Yani ku were ez vê meselê dîsa jê re ez ê parve bikim. Yani mesele ku ser belediyê ma ma be bêjim ew ê rehet bibe ew ê hêsan e yani. Ca bi giştî Tabii pirsgirêkeka me dinê heye ez wisa dibînim. Te bas kir te got malbata malbat zarokê xwe dibeşêrin evêna vê guherandina vê meselê ne belediye başkanê divê civak tevek bi giştî bi hevdû re ne wisa divê evêna aslında pirsgirêka em mezin belkî ca ev be jî ji ber ku qeweta şexsekî nagihîje vê tiştê. Ne wisa divê hişê meriva meriv hişê xwe bikarine taybetî dê û bav. Yani tiştê ku tu dibînî, te xwe gandiye wan, te mesela te û mamosta Ahmet Xoce bi hevdû re jî we xebat kiriye. Yani dê û bav hesasiyeta wan ser engeliya maye, yani hê jî wan dibeşêrin qê. Mesela anha na. Yan jî hene yan jî kêm bûye. %99 xwe vedişartin. İca danîn digotin wan çi didem wana. Danîn valîlixê Türkiye'de de ilk Muşê de Engeller Danışma Bürosu me çêkir. Ji wî şûnda valî malî degiş bû kapat bû. Sa aslında abi soruna me çi ye? Cumhurbaşkaniyê me Recep Tayyip Erdoğan heyal me imkana nedikir ji me re imkana da ama uygulamayê da sıkıntı em. Mesela bakanlığa da mesela bakanlığa da her tür imkan heye. Belli. Ama uygulama kuruma da Belli. em pir sıkıntı yaşamıştı. Bedri abi em eva mesela xeber bidin tabii Yani hinek cara divê meriv riya insana jî divê meriv veke. Yani divê meriv riya insana jî veke da ku ew jî bi taybetî ew kê bine. Ahmet abi ev heyranê te ne li te digerin ez bawerim he? He heyranê te ne ez bawerim. Divê meriv riya engeliya veke. Bêguman berpirsyariya herî mezin jî ez bawerim ya dê û bava ye. Ku dê û bav zarokê xwe jî yani wê eybê wê şermiyê li ser wan nekin ew ez bawerim ê riya wan vebe. Em ê xeber ne te got uygulama. Ji vî îmkanê şûnda dê û bav didin ser sera. Mesela biray hevdû mesela ya engellî yaşiyê wan hene. Berê tu zanî ewî digot te na xanim awî mêze nake. Ewî digot ew mêze nake tenê dima. Belê. Mesela bav kare deh hezara mêze ke ama zar bavekî mêze nake. Ama ana wî îmkanê devlet daye ew jina wî divê veya bilayê wî divê biraciya min bîne ew divê biraciya min bîne. Çünkü devlet her me ihtiyacı wî her tiştê wî zêde karşılamış dike. Viya jî pir tişkî xweş bûye. Wî arê da bütün yetkiliye başta Cumhurbaşkanıyê xwe re em teşekkür dikin. Gerçekten de berê aha bû ama ana em nikarin heyal bikin. Eqa kî imkan daye ama uygulama anlamında kuruma da bakanlığa da em sıkıntı yaşamıştı. Me vêna fam kir. Em ê xeber bidin. Ahmet abi ez ê gotinê wê ser te. Ser çavê min. Tu mamosteyî nasıl tu öğretmenî? Belê. Türk dili öğret, Türk dili edebiyat öğretmeni. Türk dili edebiyat öğretmeni. Ya rast Türk dili, Türk dili ya min ne xirab bû. Yani ez mektebê de liseyê de ez baş bûm. Yani lisem derva da xwand de yani. Wê çaxê em ê şevdu fam bikin. Ya te yani ji ber ku Meriv dinyayê nebîne, cîhanê nebîne bi heyala xwe meriv jiyanekî, dinyayekî ava bike. Mesela ana tu min nabînî, cilê min çawa ye, sekna min çawa ye, rûyê min çawa ye, ser çavê min çawa ye, porê min weşandiye. Tu yaqişiqlî ye, ez zanim. Ez zanim ku tu yaqişiqlî Ji dengê min te fam kir. Ez wî dizanim yani. Mala te ava be. Mala te jî ava. Ew dîtina te xweşik e, ez wisa bêjim. Îca yanî meriv Çiqas engel li pêşiya meriva hebe ez bawer im tu bersiveka gelekî mezin didî yanî bi sekna xwe tu mezin didî. Kesên ku wisa engellî ne, kesên ku wisa wek te çavê wan nabînin. Yanî te mücadeleyeka ez bawer im mezin jî daye. Ka tenek basa xwe bike ya. Ez pêşî dîsa ji we spas dikim. Ana mamostê hevalê min jî. û xwendevanê min jî li min temaşe dikin. Ez rakim vê mikrofona te ez awsa bikim xwe tê ku te xwend e. He, mikrofona te dikarim mijûl bim. Evet, dikarim mijûl bim. He, belê. Ez mamo mamostê hevalê min xwendevanê min me gudar dikin ha temaşe dikin ez wan ra selam û hurmetê xwe dişînim. Bi rastî em Belê Xaliq Rebê Alemê madalyekî dayî me, em jê madalya xwe memnûn in, ew jî astengî ye. Ama en astengiya mezin ku eva ku em pê aciz dibin ev civîn astengê tînê pêşiya me. Ez deh sale mamostetiyê dikim. Ez çûm sê çar heb dibistana min tayîn derbas kir degiş kir. Sê çar heb dibistana ez xebitîm. Ez çûme kîjan dibistanê li wê derê ew îdareciyê wan, midûrê wan yani bi çavekî wiha bi acîz li min hêrîn. Paşî paşî ji pîşman bûn. Ev va dibistana paşîn ku ez tê dixebitim eva Şahin Şehîd Eren Şahin Eronat wê wê da midûrê wan sax ve yani insanekî pir baş bû. Ez çawa çûm ser çavê min ser serê min got hatina te em pir dilxweş bûn got destek da min. Îro el wir pir huzûrlî me. Huzûra min pir heye. Ji telebê xwe ez pir hez dikim. Yalnız insanê asteng ez pêşî behsa xwe nekim ez ê pêşî behsa vî tişta bikim. Şimdi hêja Bedrî abê got ev perê ji boy nihêrandinê ev maaşê ku ji boy nihêrandinê didin kulfetê asteng baş e. Yalnız hinek tişkî heye ta saqinca wî heye. Aile hinek aile nahêlin ji ber ku pere distînin nahêlin asteng herin dibistana bixwînin. Yan jî nahêlin ku asteng bikeve ji xwe re bikeve îşkî. Sıkıntı wiha jî heye. İnşallah hani ev îşî hani kê ku dayî çêkirin xwedê ji wan razî bê. Yalnız tişkî wiha jî çêkin pir baş e. Mesela bibêjin astengê ku di çaxa mektebê de ne. Yani ku çaxa yaşê wan emrê wan çaxa çûyîna dibistanê day. Tev qeydê wan ba dewletê hene. Gerekî dewlet, gerekî ev aile bakanlığı, ev aile müdürlükleri gerekî vanê hani tamama tespit bikin otomatik olarak di kîjan dibistanê de ji bo wan ku eğitim tê dîtin gere otomatik olarak wan wê dibistanê de qeyd bikin û ji ailê re bibêjin ya vî zarok ya hani ew ê herê mektebê ya jî em ê ev perê ku em ji bo nêrtina wan didin wan em ê bidin birîn. Mamosta Ahmed. Viya baş e. Belê. Mala te ava be. Ev hesasiyeteka muhîm e. Yani ev wek nüanseka piçûçik e lê li gel hinek kesan heqete mezin e. Evet. Me wek bêjin em ê sohbeta xwe dewam bikin. Ez ê gotinê jî dîsa bidim te. Te te bahsa Aşiq Veysel jî kiribû meseleyeke gelekî xweş e. Belê. Lê ji bo îro me me ji zikak û kolana me me pirsekî pirsê. Me got ji bo ku jiyana astekdaran hêsan bibe, ji bo ku jiyana engelliyan rehet bibe. Ka gelo hûn çi dikin? Yani ê ku ne engellî ne ha? Bersivên gelekî xweş hatin. Hevalê me hazir in wisa vetireya me. Bêka kesên li zikak û kolana çi gotine? Em temaşe bikin, dura dîsa merivê dirin. Belê. Hevalên me wek bêje pirsgirêkeka teknîkî çêbû. Em ê vê pirsgirêkê hel bikin, em ê disa godarî bikin bê ka çi gotine, kesên engelî û ne engelî. Ehmed abi te tişekî digo. Na ez ez gotinê ez wisa vekim qene were hişê te. Erê. Niha 60 milyon însan me temaşe dikin. Ha me temaşe dikin. Em di em di bernameyê de ne wisa. Ew çi ye? Kamera vekirî ne? E vekiriye. Em bernameyê de ne. Belê ez berî Şimdi heyata me engeliya. Jina me engeliya. Wisa ne. Yani em çok şükür ji Xwedê re şükür dikin wexta ku em derkevin der ve özellikle evê ku çavê wan nabînê. Pir sürprizê me hene. Rokê em çûn hevalê xwe ema hevalê xwe em çûn maça Fenerbahçe û Galatasaray hebû. Em çûn me got em ji xwe re qawê maçê sê bikin. Meyer. Hûn li İstanbulê ne? Na na li Erzurumê. Li Erzurumê. Li Erzurumê. İnca ew haparloyê televizyonê dane paşa qawê, televizyon pêşa qawê ye. Erê. Me jî deng ji paşiya qawê de tê ya. Me sendeliyê xwe vegerandî paşiya qawê, em destê xwe li hev dixin. Midî qaweçî hat ku birayê min got hûn çima televîzyonê nanhêrin. Televîzyon pişmek. Erê. Şimdi ez gerçekten em vî hani yani. Em viya weke komedî em jî hez dikin yani ji van tiştî komedî van tiştî ku sürprîz me re tên çêkirin em jî hez dikin. Çünkü inanca me bi Xwedê heye. Belê. İnanca me bi Xwedê heye. Yani em ber van tiştî em îsyan nakin. Belê. Got sala 1964 da ez ne yanlış bim serokê me em ê jê re bêjin Aşiq Veysel. Belê. û ê Kurda jî Tirka da Aşiq Veysel e ê Kurda jî Evdalê Zeynikê ye. Belê. Ew jî cavê yî nabîne em wî jî îro yad dikin Aşiq Veysel jî yad dikin Xwedê hezar cara rehmet li gora wan bê. Ku Aşiq Veysel birin gazî kirinê got were mêvanê me TRT Radya Enqerê ku were ve mêvanê me. İnca got spîkerekî weka te gote aşiqê delal got 60 milyon insan li te gudarî dikê ku kerem ke ku li têla sazê xwe xist û û dengekî wisa bilind got ku wisa kir qirka xwe ew kir da zorê. Kir qîrîn yani. Kir qîrîn qîrînî wisa jê çû. Got paşiya dawiya helbestê de spîker jê pirsî got aşiqê delal gote çima wisa kir qîrîn? Ê got lê ku min nekira qîrîn gavê 60 milyon însanê çawa dengê min bihîsta. Belê. Gelek spas. Ceyê te jî ev e. Ca te ne hewcê tu bikî qîrîn. Na nakim qîrîn. Em nakin qîrîn. Dike kerem ke. Ez ê helbestekî bêjim nivîskara wî û muzîka wî ya min e. Te çêkiriye? Erê belê min çêkiriye ez ê viya bêjim. Dika kerem ke. Ez vî helbestê xwe ji maliyê xwe re zarokê xwe re pir ji min re gotin baba tu çûyî mutlaqa tu navê min bêje ez nevêjim ew ê ez her malê min mixin. Ka ca navê wan bêje ew çaxê. Navê wan ez bêjim Esmanûr Îpek, Mamed Salih, Meryem Ela ve Nûr Sîma yani ê ku li ba min jî birakê min jî ba min dibîne Eyûb û zewca min jî Mercan Xatûn ez ji wan re selam û hurmetê xwe pêşkêş dikim. Wey ser çawa re. Em jî li vir silav bişînin. Hevalekî min jî li Erzurumê gerçekten li ser jiyana min pir emeka wî hebû. Belê. Li Erzurumê Qaraçobanê dimîne. Heval Sidiq Keleş li ser jiyana min gele her her demê de di wexta dema zanîngahê de jî pir desteka wî gihîştim. Ez wî jî pir pir selam û hurmetê xwe jê re pêşkêş dikim. Te te basa Mercan xanimê kir te navê paşîkê got ez bawerim dilê te de pêşiye ne wisa? Belê. Dika kerem ke. Belê. çiya û gazan Hozan Ahmet gota vazan Digerim ser çiya û gazan Li min heram bû xew û rezan Çavelekam besewede Porxelekam besewede Çavelekam besewede Porxelekam were Min heram bû xew û rezan Çavelekam besewede Porxelekam besewede Çavelekam besewede Porxelekam were Ate jî xweşî. Evîna te ji xanimê re îlekî te nenivîsandiye. Min bi vê helbestê hanê bûkata xapand. Xwedê ji te razî. Vallahi. Erê vallahi. Min got belkî te ji bo wê nenivîsand, wa te ji bo wê nivîsandiye. Na, min ji bo wê nivîsand. Boyê nevisne kare Saeta te xweş be ya. Ate jî. Mamosta Ahmet, mala te ava be. Temaşevanê jan îro bernameyeke taybet her wan li dar xistin ku Ahmet Xoce jî mamosta Ahmet jî jî Diyarbekir e mamosteyê Türk Dili Edebiyatı. Te niha mamoste Erê zimanê Türkî, zimanê edebiyata Türkî. Te niha ditkî newsa mamoste Belê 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 el Şahin Şehit Eren Şahin Eren Teknik Meslek Anadolu. Anadolu Lisesi te te ders didiye. Wê xebitim. Heftekî berê jî Di nûçeyê wan de ji bo min xeberek dane çêkirin. Ez gelek spas dikim dîsa wan. Saeta te xweş. Ev xeber jî hate weşandin. Ez gelek spas dikim. Mala te ava be. Ateş. Tabii em bahsa engeliya dikin wek bêjin ez jî li Urfayê bûm. Ev jî anekdoteka min e yanî ku min bi çavê xwe min hêvê rojiyê de min dît. Yekî gencekî wisa 14 15 salî, yekî wisa 13 14 piçûk bû yani emrê wî jî piçûk bû. Hate cem min got wala kalê min dixwaze te bivîne. Em li Urfayê program çêdikin. Programa ya rojiyê em çêdikin. Hat em got bira were e gola îro ne li vir e got sibê tu li vê derê min got ez sibê got saet çend e min got ez saet 50 tên vê derê. Got tamam. Sibê tu li vê derê dîsa pirsî. Erê min got li vê derê me. Bu roja dinê tabii gelek hatin filan me min ji bîra kir. Min çawa wê dî dî got kalê min dixwaze te bivîne. Min got kalê te hatiye got e. Em got bira were, got nikare were. Got çawa nikare were? Gola kalê min nabîne. Vê baş. Ya ez ama rabûm min ew kê xwe kom kir ez çûm cem wî. Hatiye camiyê, hatiye li me godarî dike. Paşikê min fehm kir li ser radyoyê em ortax yayın dikin, ser radyoya me Kurdî jî dengê min dişe wî. Ez her tim behs dikim ez dibêjim li Urfayê me, li Urfayê me filan derê me gotî îllekî divê ez wî bivînim. Mesele ew e ku nedîtine aslında min wî wî fehm kir. Belê. Hate cem min destê xwe da ser çavê min, destê xwe gerand. Aslında Ca te fotokopiye dînerî. min ew kir li Urfayê. Wî te dînerî. Bi çawa min e bi destan min nas kir. Te wî dî wî ama wî te dînerî ew meçhûl e yani. Yani min wî min wî nedît ama wî dît sadît sadît Rast. dît. Ca ji min re got got min sê heb otobêza min de giş kiriye ez hatime vê derê. Emrî wî 75 salî bû. Axtiyar û axtiyar yanî ji ber ku hewqas kêmasiyeka wî hebe jî, engeliyeka wî hebe jî, îmkan jî tine be ku meriv bixwaze ez bawer im her tişt çêdibe. Min vî fehm kir ji wî yanî. Ez ji heyatê we de jî ez vî fehm dikim ku meriv bixwaze ez bawer im her tişt diqede. Mero gelek bawerê xwe Mero bixwaze mero îmkana bide însana. Yani belkî wisa mero vê daha rind e. Sadece bi xwestinê tişkî nayê çêkirin. Newsa îmkan jî tabii divê Ya yekemîn ya yekemîn xwestin e. Ya duyemîn jî îmkana ku mero bide însana yani ew civîna ku însan tê de dijî gere ew însan jî civînê yani ew civîn jî îmkana bide însan. Saet xweş. Ku di civîna Tirkiyê de ku îmkan nedane me belkî em nikariba mamoste belkî em li yani dewletekî daha antîdemokratîk em bijiyana belkî ez nikarima bibim mamoste. Yalnız lazim e mero îmkanê bide. İmkan jî pir tişkî girîng e. Belê. Ahmet Xoca em ê sohbeta xwe dewam bikin. Ca piştî vê anekdotê yani xwişka min wela tu dikevî bîra min yani Nurcihan tu dikevî bîra min. Proje te çi ne? Hedefa te çi ye? Yani ji vir pê ve te çi bikî? Çi dixwazî çi bikî? Dixwazim çi bikim? Serî de wiha bêjim yani alîkariya min de dixwazim Ti astengekî nemîne bê sporvan yani geleke bine sporvan ji Ahmet Xoce dibêje ya oxulê de ya wê awê de dixwazim yani ne astenge gelek bi sporê li nava mektebê bi wê awê de dixwazim wisa bide. Nahkê vera min çane. Ez dîsa dişixulim em hedefa me yani Tokyo Olimpiyatı 2020 yani nasıl diyeyim dört yılda bir. Çar salî carekê. Kusurê nerênin Kurdiya min çikê ne rind e. Ez wa arê de kelimê Tirkî dibe dizivirînim. Çar sala caran ev yarışme diçêbin. Yarışme Tokyo'ya yani. Erê hedef Tokyo'ya bu Xwedê izin bide ez jî verê min yani alîkariya min jî baş biçe. İnşallah ez ê herime Tokyo'yê. Vî rê de dixebitim. Yani meriv mesela meriv çiqas dixebite tê meriv ama dika destpêka xwe bifikire. Çend sal e te tekvandoyê dikî mesela? Eva ço nîzê 5 salan. Nîzikê 5 sal. Erê. Ana 5 sal beriya niha Nûrcîhana wê hingê û ya aniha te dê biçek ana farqiyeteka mezin heye. Gelek gelek gelek. Yani weka reş weka spî. Ne wisa? Erê. Sedaq. Aynı wisa farqiyeteke. Sedaq. Îca baweriya wê hingê û aniha jî ne weka hevdû Ne. Kesê mesela ê asteng da, kesê nê engellî. Ku meriv wese xanimek be, tedî engellî meriva zêdetir jî dibin. Wek mesela dê bavê te çawa nasa dabin te. Îca ji bo wan mer mesajek bide. Ji bo kesên ku engellî ne, ji ber ku tu mînakeke pir baş î. Eger me vî rêye de rêyekî baş çûme, me îmkanê xwe, rêya xwe zehf îzabî. Dema min bawerî kir, min xwest, min got ez vî îşê ez ê bikim, ez ê bi vî îşê nanê xwe bixwim, bi vî îşê rê biçim. Gelek meriv alîkariya min kirin, gelek ji bo yê min zehmet dan. Min ez tenê nehatime li vî yanê vî rêyê. Ew jî belkî bi vî rê de hinê alîkariya wan miheqeq tê yanê tê de derkeve. Dehan yek tê nava wan de derkeve. Bila wî dehan de yek wî însanê bila bigerin bibînin. Tê yek alîkariya wan ke. Bila xwe nexne mal de. Bi rastî mal de tiştekî tune ne. Derkevin dinya yani Xwedê Tealê mezin jî yani çav daye me Ahmet abi Xwedê Tealê mezin yani çavê wî jê sandî ama eqilê wî bedena wî dîsa teemilîne. Belê. Ama ku dema Xwedê Tealê mezin eqil ji me vistîne Wê çaxê tişek jî namîne. Erê wî çaxê tişek namîne. Ku aqil hebe. Ku aqil hebe ku mirov bizane emilê jî ne. Yani geleke mirov rêya xwe biçe. Yani bipirse wî rêyê. Ez dixwazim ji keçik jî qîzik jî bi vî rêyê de bipirsin, bişixulin, ji tiştê tehlûke dûr bin. Gelek tiştekî xweş e. Ez bi xwe çand bêjim serdapê de degîş bîm. Ji cilê xwe degîş bîm, fikra xwe degîş bîm, rêya xwe degîş bîm, rêbara min jî degîş bîm. Niha mesela Tu mekteb jî dixwînî? Erê, ez erê, ji eynî dîsa ji an yani ji tekvandoy jî. Ew jî tekvando ye yani. Ew jî tekvando ye. Bölüma sporvana ye ew jî. Yani antrenörlük. Antrenörlük e. Erê. Beden eğitimi. Erê. Yani beden eğitimi antrenörlük. Her farklı ne biçkekî. Yani tanha antrenörlük inşallah ca te te mezun jî bivî. Erê inşallah. Xwedê yên antrenörê yên engeliya. Yên tekvandoyê. Ne gelek hemî erê beşaran. Ama dilê min de ji bo hem engelliyan okulekî biçêkem. Tamam ev ne okul ji bona sporvanê. Tê de gelek pirtikan bixwînin, geleke spor bikin. Tişt tekê çi bêjim mezinî eqilê min de heye. İnşallah, inşallah dixwazim vî rê de destek bide me wan jî. Hêvî dikim tu jî bigihîjî meqsed û mirazê xwe. Tabii hedefê meriva hebe inşallah meriv xwe bigihîne wan. Bedrî abî nasıl hema? Ca malum e tu jî jî sportvanî. Jî sporê dikî. Tu doj tu dojî li maçê bû. İstanbulê maçê bûn. Ca ev çawa hîseka çawa yanî ez bawerim Engel ne ew e ku meriv bedensel, meriv bi bedena xwe meriv engel be. Engel ez bawerim hişê meriva de ye ne wisa? Çawa dibînî? Mesela çere normal diğer sporê din jî dikin. Hevalê me hene li wê derê ê sağlam. Mesela li Mûşê di metre Zeman zeman berf dibare. Ewî du metre sê metre berf jî bibare. Dîsa em heftê çar roa pênc roa em terin antrenmana xwe. Belê. A em bi desta da jî herin. Em bi zorê hetanî wî saetê saetek pêşî jî derkevin. Gere wî saetê de em antrenmanê bin. Ya ser hevzarê piçûk hene em wan jî yetiştirmiş dikin. Em wan jî ciyê mesela berê çend heb milî taximê me sporcî da ew ana giştê xwe heyata xwe xilas kirin transfer bûn zêde zêde pere distînin îja em wan dibînin ji bona wî em nikarin berdin. Aslında normalde mesela va du sal berê em wer sıkıntıkî me yaşamış kir ava du sal ez hela krediyê engelliya min maaşê xwe kişand hew ava sê me şûnda teze xilas dibe. Yani duruma me sıkıntılı bû çünkü em diçûn dihatin destegiya me tune bû ama em me wan dibînin yek çûye milî taximê Türkiye Avrupa ikisi bûye Avrupa şampiyonu bûye ew din çûye Avrupa dördüncüsü bûye ê heyata xwe xilas kirine ê em jî dûyî da engellî ne ê em wan dibînin em çer bikin jî destê me ji wan nabe çünkü xêncê me kes me anlamış nake sıkıntıya me ew e. Min fam kir vê meselê. Yani Alîkarî piçekî hindik e. Muhîm ew e ez wisa bêjim ji ber ku xweziyek wisa ew kekê min hebe darekî min hebe wisa min gotin piskirêk el vir ama min lê xistin evan piskirêk helbûna lê ev piskirêk erê evan piskirêkê me hinek civakî ne jî tiştê ku ez fam dikim yanî miletê me divê wê wê hişmendiya xwe wê wek zanîna xwe biguherîne li gel engeliyan pêşî ez bawerim Ku wisa bi çavekî gune meriv li engeliye bin ez bawer im piskirêka herî mezin ji xwe ew e. Ne wisa? Yani divê meriv yani îmkan te bidiyê te zanibî ku ew ji te baştir e ku niha berçava ye yani em biraderê me, hevalê me, dostê me û ku kekê me û xwişkê me ku li vê derê ne em vî em vî baş zanin. Ahmed abê. Em vî anî de dikarim tişkî bêjim. Vî anî de min min gotinê bidana te. Belê. Ev vê kêmas ev vê vê tiştê ku min got. Ji xeynî vî yanê ku li ser we ku jê aciz in, li ser însanê ku em bêjin ne engelî ne. Çi hene gelo? Şidê ez pêşî îro roja astenga ye em tiştekî ji hevdu veqetînin. Em vê roja hanê pîroz nakin. Yani astengî tiştekî zehmet e. Belê. Em vê roja pîroz nakin bere kesî pîroz nekê. Kesî li ser navê me roja astengiya pîroz nekî. Em roja astengiya îro roja astengiya em piskirêkê xwe tînin ziman. Em bi bîr tînin. Evet bera kes hani Şixwe mebesta me ne ev e. Şixwe na na ew kam e şixwe ne. Er yani el genel olarak dibêjim mesela hani kene mesaj me re mesaj din işte dibên em roa wey astengiya pîroz dikin. Yani ev ya heqaretekî mezin e. Em roa astengiya pîroz nakin. Ez pêşiyê tişkî bibêjim lazim e ku Victor Hugo gotî gotî bikenin bikenin belkî win win bimirin win nekenin win bimirin. Yani ken başî şayî lazim e. Ya xwişka min got got ez dixwazim temamê engeliya bikim sporvan. Rast e ez qebûl nakim. Zaza gotî kurmancekî zazakî ra yekî zaza ra gotî gotî Xwedê temamê dinyayê bidê te tiyê çav kî gotî ez temama pîvaz pîvaza bavêjim pîvaza ew bikim. Gotî lê tiyê çav kî gotî ka te çi ji min re hîşt. Îca dehef sporvan li kêleka min in Na belê em qebûl nakin. Ew ê nîvî mamoste bin, nîvî sporvan bin. Ez gelek spas dikim. Ji ber ku mesela xwişka Nûrcihan wek bêjin tiştên ku sporê gihandiye wê baş zane, feydeyê wê baş dîtiye, dixwaze ku feyde bigihîje ê dinê jî. Ca te jî yê mamostetiya dîtiye. Ez jî heneka dikim. Tu jî dixwazî wî. Ca min jî ê henekê din dîtiye, ez jî dixwazim ê henekê dinê. Wisa. Ya soruna me piskirêka me yanî Piskirêkî engeliya, piskirêkî engeliya bi qanûna bi yasa piskirêkî wan nayên çêkirin, nayên çözmüşkirin. Ve nayên çareserkirin. Nayê çareserkirin. Çareseriya wî çi ye? Çareseriya wî civîn e. Însanê civînê, însanê ku piskirêka wî yanê ku astengiya wî tune bî, gerekî li astenga bi çavekî Normal astenga min ê rê. Ne em vasita kesî ku em wan bin cennetê em vasita kesî nînin. Kes bi saya me bere nebêje em herin cennetê. Em vasita kesî cennetê nînin. Em însan in. Em vatandaş in. Em jî dixebitin. Em jî xwêdanê dirêjin. Em jî di binî vî esmanê zelal da dijîn. Ji ber vê yekê em dixwazin bi çavekî normal li me binêrin. Belê. Hinek tişt hene, hinek tişt hene ji destê me tê em dikarin bikin. Belê hinek tişt hene ji ber astengiyê em nikarin bikin. Mesela li ser xwe ez bibêjim kîngê ku min ji vê topluma hanê re yani vî şertê îro da ku ez ji vê topluma re bêjim ez divê ez ê bibim pîlot ber vê topluma wê çaxê bi çavê nebaşî li min binêrê. Ez heyatê de ez nabêjim ez dibim pîlot. Ama tiştê ku ji destê min tê ez mamoste me, ez sporvan im, Ez vî îşî hanê vî îşa de serkeftin dikim. Yalnız toplum bi çavekî ne baş ku li me dinêrê ev tişt me aciz dikî. Ya herî engeliya mezin jî ez bawerim ev e. Ev mesele. Yani ku meriv wê hişmendiya xwe, wê baweriya xwe neguherîne ez bawerim ew ê pirsgirêkê me yên engelî jî ew ê her tim dewam bike. Divê em vê yekê hel bikin. Îro ca tabî her tişt wextekî wê Ahmeda bê ji ber ku te zav xeber da weka ku te nexwast ku hîn di straneka dinê bêjî. Belê ser çavê min. Wisa bi armanca te ev bû ez bawerim. Heskî ez herkî jî ji we re bi dengbêjî. Deka ma xwe hazir ke wextê me dengbêjî bêjin herkî. Wellahî wextê me hema nemaye hema ji bo xatirê te hema te bêjî. Herkî dengbêjî bêjin. Herkî dengbêjî xwe hazir ke. Peki. Îro mêvanê min Bedrî Korkmaz Serokê Komeleya Astengdaran bû. Bedrî abê tu ser çavê min, ser serê min re hatî. Mala te ava be, te me neşikand ji Mûşê tu rabûyî tu hatî heta vê derkê. Xwişka Nûrcîhan Ekîncî ew ji sportvana wek bêjin înşallah di pêşerojê de ew bibe netewî. İnşallah. Ew bibe di Tokyo Olimpiyatê de jî ew ê serkeftineka mezin bi dest bixe. İnşallah wê hingê jî tê vî mêvanê min. İnşallah. Me soz hevdu girt ha. Tamam. Em not se nebêjin acaba. Ez ji Ahmet Ersoy mamoste astengdar ew jî ser çavê min ser serê min re hatî. Ca Ahmet abi ka xwe hazir ke. Ez mikrofona te nêzîkê te bikim. Min got ez jî bim profesor ez ê bim mêvanê te. Belê. Ca. Deka kerem ke ca. Ew ê program piştî helbestê qut bibe ya nevê? Ew ê piştî helbestê ew biqede. Tu yê soz bidî min ya ez. Hema cekal gotina xwe dawî bêje. Hema wisa kin ama pir kin. Kim bibêjim? Temaşevanê me ez dîsa selam û hurmetê xwe ji te re dikim. Divê ku me qeda xeletî xelatî ku bi ziman kiribî ef bera me bi ef û me ef bikin. Ez teva spas dikim. Ez vê helbesta xwe jî ji bo temamê astenga dibêjim. Û ez xwe jî dibêjim asteng xelasiya astenga xwendine. Xelasiya astenga xwendine ji kulfeta ra ji kulfetê xwe astenga ra viya tişta dibêjim. Astengiyê xwe di nava çar dîwara de nehêlin. Bera asteng derkevin soqaqa, bera asteng herin dibistana bera bixwînin. Saeta te xweş. Mala te ava. Nêçirvano delalo Sekvano li beni hali beni Ew beni Nêçîrvanê min li bîberê ha li bîberê Nêçîrvanê min bozekî kurî çaçanî sor bî cotê taciyê reşike newetî meresê li gaz û bêlana digerê li karê xezala li hemberî La la nêçîrvano ez xezalim xezala gidim çavê min reşe bejna min zirave lao Sedema çavê min reş û belek di têrsê gudana ketine dawê 24 serî egîdo. Egîdo. Egîdo li vî berê ha li vî berê. Nêçîrvanê min bozekî kurî çaçanî sorî cotê taşê reşê kerwetî min ez êl gaz û bêlana li karê xezala digelê la û li hemberî. Nêçîrvano ez xezalim xezala egîdim çavê min reş e bejna min zirav e. Lolo lawiko sedema çavê min ê reş û belek ax di dêrisê gunda da wele ketine dawê 24 serî xeym Nêçîrvano digot lê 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 Xezalê Xezalê benzira vê komî gorê we şemo me we şemo me Wezê xudanê hefsin miyê dozek heylê xwê ber dewlê me lê lê zalimê dûrîm here di têrsê gunda de ez ne aşiqê gewr û rinda me. Di têrsê gunda de ne aşiqê gewran û rinda me ez daîma aşiqê rehma Xwedê me xezalê. Xezalê. Delê Xezalê we şemo me Ez xudanê hefsin miyê dozdeh ke hêlê xwe be tewlê me Lê zalimê dûrîm here Ez têrsê gundana ne aşiqê gewran û rinda û xweşika me Wele ez aşiqê rehma ca Xwedê me Xeym Xezalê digot lo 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 nêçîrvano Lo lo law go navê te nizanim dibêjim şale şîno şal gewezo ax darema Lo lo. Şemo. Şemo navê te nizanim divê nêçîrvano Şaleşîno şalgewezo Nêçîrvanê min bozekî gurî çaçanî siwar bî cotê taşiyê reşê kevnovetê meresê li gaz û bêlana li peykarê xezala digerê bi qal û rezo. Lolo nêçîrvano ez xezal im xezala egîdim çavê min reş e Mana xerab 33 gulî li nava milê bimrûye cote li Xwedê gelo ji Xwedê bitirse li ser milê xwe vegere li canîkê xelqê mêzeke law. Nêçîrvano li ser milê xwe vegere silavekê li min helde law.